Belê kampa Holê wekî metirsîdartirîn kamp li cîhanê tê binavkirin. Bi rewşa kampa Holê em dê li gel şirovekarê siyasî Doktor Ferîd Sadûn ji Qamişlo bigirin dest. Silav bo te kekê Ferîd. Kek Ferîd kampa Holê wekî metirsîdartirîn kamp di dinyayê de. Niha bi rewşekî wisa heye van kesên ku malbatên DAIŞ'ê ne ji kampê berdidin diçine Dêrazorê ev beşê dawî ku niha tên veguhestin paşî dibine metirsiyek li ser HSD bi xwe jî. Tu vê rewşê çawa dinirxînî Doktor Ferîd? Êvar baş têbînî li ser kampa Holê hene. Yek jê ev yanî mezintirîn kapên penaberin êg girêdayîne bi terorê ve yanî di Sûriyê de. A dîtir kesên ki tê de hene yanî malbatin di hundirê kampa Holê de hene. Mixabin yanî ewana bêtewan in yanî ew kesana hatine girtin û hatine veguhestin ji bo kampê bê zanibin yanî ti tekezî ser wa tune ev kesana girêdayî min bi DAIŞ'ê ya di rêxistina DAIŞ'ê ve bûn ya alîkariyê bi DAIŞ'ê kiribûn. A dîtirî ki herî bi girîngî em lê dinerin yani tiştekî gelekî balkêş e. Kampa Holê yanî me zêdî carekê dubare kiriyê bûbû dibistaneke ji bo perwerdekirina ew zarokên ku nû gêncên ku di hundirê kampê de bên perwerdekirin û nifşeke nû ji DAIŞ'ê bê avakirin dagirtî bi mêjiyî wîna bi helwestên DAIŞ'ê, bi ramanên DAIŞ'ê, bi îdeolojiya DAIŞ'ê rokê ji rojan ku ev kesana derkevin derve û bi serbest karê xwe bikin wê vegerin ji nû ve re vê rêxistina hanê ava bikin. Ji aliyekî din ve anaka hewl didin ku ev kesê di hundirê yanî kampê de wa derxin derve. Bi rastî yanî ev ya jî bareke giran e li ser milên HSD li ser milên rêveberiya xweser dikaribin va kesa vê jimara mezin yanî yanî nêzîkî 74,000 kes ji van penabera di vê kampa hanê de hene. Bi sala hin bên kêm dibûn lê pirên wana yanî ji 2019 de ev 5 sal çêbûn kesê nû çêdibin. Yanî zarokên nû çêdibin êk zarok bû emrî na 10 salî bû di roja îro de bûyî 15 salî giyayê dema ku kara yani bibe yekî çekdar yani bibe yekî kadirên DAIŞ'ê ev ya jî hin bên pir dibin. Kesik xwe nadibe yani çareserkirineke navdewletî jê nayê dîtin. Ev hewldanê ki çê dibin ji aliyê dewletên gitên hinka ji wana dibin. Mesela ev yani wek kak nimûne Rûsa sî heb birine, Amerîka 11 birine, Hollanda dudiye birine, Danimarka dude birine. Yani ev kesê gul wana dibin jimarin gelekî çûkin yani ew jimara nayên berçava. Van salên çûyî yani ê Iraqî tenê 20,000 girtiyên Iraqî divê kampa hanê de hene. Heta roja îro yani çend birine ev du cara tenê tên berdan ew jî malbatin bi 190 malbat hatiye berdan. Yani nagên mesela 2000 3000 4000 kes tên berdan. Yani ji Iraqiya tenê 16,000 genc heye ê girtî divê devera hanê de. Ji Sûriya 10,000 genc yani gencên emrê wana temenên wana ê bibin çekdar û rajin va ramanên DAIŞ'ê ew piraniya mezin in. Yani serê sedî rêjeya wêna zêdî hefteyê ev gencên hanêne weke bombeyeke demkî rojekê rojan ki derkevin riya xwe bibînin azad û serbest bên berdan wê ji nû re yani wek vejîneke nû ji DAIŞ re devera me çê bibe. Vê rewşekî dî heye Doktor Ferîd yani wekî go kêreke her du aliyê wê tûjin. Yani mesela nuha hin malbat hatine serbest berdan ku ji malbatên DAIŞ'ê ne dê biçin Dêrazorê bi cî bibin. Yani gelekî rîşên ku li hemberî HSD têne kirin tê guman li ser heye ku ev kesin ê ku êrîşî HSD bi xwe dikin. Kerem yani mixabin mixabin dibûyera hepsa Hesekê di zindana Hesekê dema êrîş kirin li ser zindana Hesekê Asîna û DAIŞ tê de girtiye DAIŞ'ê tê de bûn kesên ji wan êg êrîş kirin yani çekdarên êrîşî ser wê zindana hanê kirin ji bo yani ew serkirdayên DAIŞ'ê serbest berdin diriya êrîşa xwe de kesên ji wana hundirê kamp kesên ji wana ji girtiyên DAIŞ'ê bûn li cem HSD û bi alîkariyan şêxên eşîrên Ereba ê devera Dêra Zorê hatin berdan. Yani wek em bêjin bi kefaleta wana hatin. Berdan. Dema ku hatin berdan û giyan devera xwe vegeriyan karê xwe yî kevn. Wek ku te got yanî ez tekez dikim kêreke ji her du aliya de tûj e. Di wana dendirê kampê dibê hêle tên perwerdekirin weke dibistana ku sibê bibin dêrçûyê vê kampa hanê û a dîtir ge bên berdan jî serbest kesek tune yê ge bibê yanî weke em bêjin alîkarên va kesa ge vegerin jîna xwe yê civakî yanî bi normal jiyan bikin. Ev tişta jî gelekî dûr e ji ber mejiyên wana hatiye şûştin û hatî dagirtin bi ramanên DAIŞ'ê gi vedigerin malbatên xwe, vedigerin eşîrên xwe, serbest tên berdan, dîsa vedigerin xwe rêxistinê dikin û dîsa vedigerin hêzên xwe ava dikin, şanên xwe yê nehênî ava dikin û vedigerin şerê HSD'ê dikin, şerê Kurda bi giştî dikin. Yanî wê ne wê ne şerê HSD'ê di Rojavayên Kurdistanê tenê dikin, wê şerê Kurda li vir û li Başûr jî bikin bi rastî. Belê. Kekê Ferîd her wiha yanî niha gava ku têne serbest berdan. Ev ev rûspiyên eşîran garantiyekê didine HSD dibêjin ku em em van kesa vedigerênin dê yanî bikevine nav jiyana civatî de falan. Lê gava ku mirov rewşa dêra zorê bi xwe dinirxînê Doktor Ferîd yanî ev êrîşên, aloziyên, zehmetiyên ku li hemberî HSD li wê derê têne kirin bi yanî awayê gelek tund jî têne kirin wisa tê nirxandin ku ev eşîr in, Ev kes in ê ku êrîşa dikin û ev eşîr in. Yanî ew ew bahwerî, ew garantorî çawa di navbeyna HSD û va eşîran de dibe Doktor Ferîd? Yanî di nerêna me de HSD bi xwe di astengîkê de ye. Belê. Ji ber yanî ev ev kampa hanê li li hember HSD'ê li ber HSD'ê yanî pirsgirêkeke gelek mezin e çareserkirineke jêr divê lê mixabin yanî Kesên navdewletî yanî hetanî UN yanî ti alîkariyê nadike çareserekirineke jêr bê dîtin û xwediyên wana, dewletên wana jî ji wan bitirsin, wana venagerîn welatê xwe ji ber dizanin ke ev kesane vegerin welatê xwe wê teqemeniya çêkin, wê xerabiya bikin, wê yanî wêraniya bikin, wana venagerin. Ev tirsa hanê çêdibe. Ev barê li ser milên HSD'ê dixwaze yanî Em karin bêjin di riya herî nêzim re bi garantoriya van şêxên eşîrên ereba li deveran Feratê bên berdan yanî barê wana sivik bikin. Lê mixabin em zanin Dêra Zorê bi xwe di qeyranekê de ye, di astengîkê de ye, di şerekî tunde de ye. Eşîrên ereba li wê deke yanî xwe amade dikin ji bo êrîşeke li ser HSD'ê. Vê hefteya çûyî de hêzeke nû bi navê Mûseraya hat avakirin li wê derê. Yanî hin bi hin li wê deverê xwe din ser hevdû şerên Kurda bikin, şerên HSD'ê bikin. Dema ev kesana tên berdan ew garantoriya şêxên eşîra ji wana re çi fêda wêna namîne ji ber ewane yekser digihên van hêzê ke anaka xwe din ser hevdû û şanên xwe eskerî ava dikin. Ji ber wilo jî ême di nerîna min de yanî yanî dîsa ez dubare wek te got yanî HSD yanî bêçar maye kêr ji her du aliya de tu jê çawa ber di xerab e wa bihêle xerab e. Çareserkirina yanî serrast bi ji wana re divê alîkarîk navdewletî hebe û mixabin heta îro ja îro kesek vê alîkariyê nake. Belê. Gelek spas bo te Doktor Ferîd Sadûn, şirovekarê siyasî ji Qamişlo li gel min.